قاسم وی روژê ji xwe şiyar zû şiyar bibû lê xwe di nav nevînan de ker dikir. Nedixwest ji nav nevînan derkeve û rabe ser xwe. Ji dilê wî nedihat ti tiştekî bike. Piştî şiyarbûna wî bi qasekê dengê azana melê hatibûyê. Wê gavê ji bo li mêja sibehê rabû ji nav nevînan derket. Rahişt misînê xwe û berê xwe da derve. Ewil destmêza xwe şikand, dûrê hat destmêja xwe nû kir û vegeriya hundir malê. Hat rahişt şêzdêya raxist ji bona li mêja berê xwe da qibleyê. Du qamet li mêjê sibehê dikir, destên xwe li ber Xwedayê alemê vegirt û got: Ya Xwedayê alemê, te li dara dinyayê xwiliqandim. Ewladekî bide min bila ez ewladê xwe bi çavê xwe bibînim. Xwedayê min bila ez ewladê xwe bi çavê xwe bibînim. û hema tu wê çaxê ji min qûlê xwe Qasım emanetê xwe bistîne. Xwedayê min, tu vê hesretê bi min re nebî diyarê rehmetê axa gorê. Mirin heqa li ser me evdê gunehkar. Em ê gişê bimirin, lê bila ev hesret di dilê min de nemîne. Xwedayê min, tu adîlî, rehîmî, rehmanî, lê xêr û gunehê qûlê xwe dinerî. Xwedayê ku erd û ezman xwiliqandiye, hema wê gavê duayê Qasım bi cih de qebûl kir. Piştî wê sibehê bi 10-15 rojan pîreka Qasım xebera xêrê gihandibû. Jina wî bi himil bû. Xwedê li wan hatibû rehmê. Bihna Qasım bi wê mizgînê re bi qasî rehma Xwedê firebû. Ji wê gav û saetê pêve dil û jiyana wan de bextewarî û kêfxweşiya xwe li dewsa kul û keseran bi cih kir. Jiyana ku hema bibêje li pêş çavên wan reş bibû, li eslê xwe vegeriya û bêtir li xweşbûn û rojên jiyanê bihaniyan. Êdî wateyek jiyana wan hebû, meqsede ku ji bona wê li jiyanê bimînin û dilê wan li dinyayê û jiyanê ve çêbû. Ji wê rojî û pêve Qasım û jina wî xwe dan benda weht û rojê ku ew ê ji Xwedê zarok bide wan. Di ser wê rojê re neh meh, neh roj û neh saetê jina wî diqediyan. Gava ku roja wê hat, Xwedê ewladekî nêr da jina Qasım ji bona ku heftek lê nexê pêçeka wî ti carî bi tenê nehiştin. Bi şev jî heta sibehê Qasım li ber serê wî bû, ji bona ku çel bi wan nekeve, çel rojî ne dayîk çû mala kesî, ne jî kesa ku zarok anîbû hat mala wan. Di wan rojan de ji bo ku dayîk zû bi ser xwe ve were û şîrê wê zêde bibe, pîrekên cîranan hinekan dims û hik di nav hev de diqelandin û tevlî nanê şikeva danîn. Hinekan pîvaz dişkandin, datanîn ser sênîkên çavarê danîn û hinekan şîr û hingiv danîn mala Qasım. Piştî ku çelê bermaliya wî qediya, Qasım mewlûdek danî û navê wî zarokî kir Siyabend. Siyabend bû delaliyê ber dilê dê û bavê xwe, bû çiriya mala wan û xweşî û bextewariya wan, bû hêvî û sebra dilê wan. Siyabendê delalî roj bi roj mezin dibû. Qasım lawê xwe ji xwe ve nediqetand. Biçûya ku ew jî bi xwe re dibir, wî bi destên xwe ew mezin dikir. Tevlî ku hîna biçûk bû, jî wek bi hevalekî xwe re bipeyve, ew datanî hember xwe û pê re dipeyivî. Kengî ku wextî wî û lîstika derve hatibû, car caran ew berda derve Siyabend wê çaxê diçû nav hevalên xwe bi zarokên wek xwe re dilîst. Zarokekî henûnî cîrxweş bû. Di lîstikên bi hevalên xwe re neheqî li ti kesî nedikir û heta jê dihat nedeş ku kes neheqiyê li hev bikin. Lome hevalên wî jê hez dikirin û tim dixwestin ji mal derkeve û bi wan re bilîze. Sal û zeman derbas bibûn û Siyabend hatibû çaxê xwe ku çê û xerab ji hev derxîne. Ji hevalên wî yê ku bi hev re dilîstin, çend kes ji wan re ji bo elm diçûn li ber destê melê dixwendin. Siyabend jî çav li hevalên xwe ketibû û wî jî dixwest wek wan hevalên xwe her rehînî xwendinê bibe. Bavê wî xwe dabû benda wan rojan. Keng ku dût wexta Siyabend û xwendinê hatiye û ew jî dil dike Qasım jî ewladê xwe ji bona bixwîne da ber mêlê. Êdî wexta Siyabend tevdek li ber destê melê derbas dibû. Hevalên wî danekê diçûn ber ser malê û paşê li gorî temenê xwe karê malê dikirin, lê Siyabend her du daniyan jî diçûn. Bavê wî ti kar pê nedakirin.
tenê jê dixwest ku di xwendina xwe de serkeftî û qenc bi elm zanibe, wî jî wek bi dilê bavê xwe dixwest guh da xwendina xwe. Di dema kurt de fêrî pir tiştî bibû, wêya dilê bavê û kal û diya wî ya pîr şa dikir. Her tim ji bona ku Xwedayê mezin warê wan şên kiriye û zerûrekê wisa bi aqil û kêratî daye wan dua dikirin. Rojekê Qasim ji malê dabû rê û hatibû li ber siya dîwêr rûniştibû. Li wira bala xwe dabûye ku siyabend bi destê xwe raiştiye kitêbên xwe û ji bona xwendinê dihere bel destê melê. Wê çaxê gelek kêfa Qasim ji bi vê dîtinê re ji rehma Xwedê alemê û ji siyabendê wî re hat. Hema bi derbekî re berê xwe da Xwedaya alemê û got Xwedayê min, paşayê îzzetê, yekê bi tenê berî niha min duaya kiribû. Te duayê min qebûl kiribû. Ez îro bi çavên serê xwe dibînim ku siyabendê min ê delalî mezin bûye û bi tena serê xwe ji bona xwendinê dihere cem melê. Xwedayê min, tu mezînî, tu rehman û rehîmî. Piştî ku min ev jî bi çavên serê xwe dît, êdî tu îro dikarî emanetê xwe ji min Qasim bistîne û êdî dikarim bi dilekî rehmet rehet herim ser heqiyê, ser îmanê. Li ber siya vê darê, vî dîwarî ew dua jî di dilê safî dikir. Ji Xwedê xwestibû ku emaneta xwe ji wî bistîne. Lê li dawiya merselê nefikirîbû. Piştî çûna wî ew ê çi bihate serê siyabendê, delalî neanîbû bîra xwe. Belê, Xwedaya alemê wê rojê ew duayê Qasima ji dil qebûl kiribû, hema wê êvarê ta girt û li gorî daxwaza wî ya ji dil, destê sibehê Xwedê emaneta xwe ji Qasim stend. Bi sibehê re mêriv û gundî li mala wan civiyan, meytê wî li wira şuştin, kefen kirin û anîn teslîmê axa sar û gora tarî kirin. Ji bona siyabendê delalî çi bû, çi qewimî, ji wê duayê pê ve bû û qewimî. Qasim berê xwe dabû diyarê rehmê axa gorê. Zêde neajot li pey mirina Qasim rojekê ji rojê Xwedeyê pîra dê jî di emrê Xwedê de mir. Gundiyan hatin diya siyabend jî veşartin, bi wê wendabûn û barkirina dayîka wî rê dayîka wî re li serê siyabendê delalî şêrînî bi ber dilê dê û bavê xwe teng bû. Êdî sêwiyê berdest ap û amêjnê bû.